Navê Xwedayê mezin û dilovan, bi navê hevalên Partî Demokratîk Kurdistanî Sûriye li kampa Faydê û bi navê Lijna Riayet Laciîn li kampa Faydê em sersaxiyê ji xwe û hevalê xwe û serkirdayetiya xwe û malbata rehmetiyê bavê Mizgîn re dixwazin. Bi rastî oxirkirina rehmetî li cem me xemgîniyek li def me peyda kir û çêkir ji ber însanekî têgihiştî bû, serkirdeyekî xwedan rol bû di rêkxistinê de, di warê civakî de, di warê siyasî de li ser astê rêkxistina partî li de parêzgeha Dihokê. Rastî wextê me bihîst bavê Mizgîn nesax bû, çar roja di xesta azadî de ma em wek hevalê partî Li kampa Faydê me dît erkê me ye her çar roja jî em li def wî hazir dibûn û me seredana wî dikir. Heta roja dumahîkê jî me xwe amade kir em pê re biçine xesta Hewlêrê lê bi rastî ewî nexwest got ez naxwazim kes şeva xwe biezibênê û min re werê û taliyê xatir ji me xwestin bi xatirinê germ di seyara îsafê de û ji me re destê xwe hilda. Me got Xwedê pêxember te re bê. Lê bi mixabinî ve çû û di rê de Rebbil Alemîn emaneta xwe bir û çû ber dilovaniya Xwedê û dîsa termê wî ji me re zivirandin li parêzgeha Dihokê. Me dît erkê me ye em bi wacibê xwe rabin nisbetî behîdariya rehmetî ev îro di roje em wek hevalên rêkxistina Dihok, hevalên Kampa Faydê, Em amade ne, em pêşwaziya xelkê xwe û hevalê xwe û kes û karê rehmetî em dikin. Li dumahîkê ez carek dî ez nikarim wesfê rehmetî bidim bi çar gotina û bi çar iştexaliya ji ber însanekî dîroka wî tejî bû di warê kurdayetiyê de, di warê rêkxistinê de, di warê zilm û te'dariya li ser wî hatî kirin li ser mustewayê gelek layena. Fe ji loma em dibêjin oxira te xêr bê, cihê te biheşt bê, babê mizgîn, tu saxî, tu nemirî, tu di dilê me de mayî, karê te karekî pîroz bû, cihê te wê bimînê, hezar rehmet li canê te bê, bihişta dêrîn cihê te bê. Bijî Kurd, bijî Kurdistan, bijî rêbaza Barzaniyê nemir.